گوندê Sêtalp gundekî Kurdî yê li devera Kobanê ye, dûrî bajarê Kobanê yê nêzî 6-7 kîlometra, ji hêla Rojhilatî Başûr nêzî 100 kesî lê hene hemû Kurdin û meriyên hev in. Karê çandiniyê dikin û bi taybet çandiniya darên zeytûnan û fisteqan. Ceh, gennim, nîsk û xwedîkirina ajalan jî dikin û hefarê wan jî hene. Xwediyên bawernamalê pir in, sê kenalên avê yên kevin lê hene, di hundirê gund hene. Dibin xaka gund yan erda gund hene. Û navê gund Talp ji van sê kenalan hatiye. Tê gotin guhatine kolandin di demên pir kevin de. Ziyaretek kevin jî li gund heye. Ev agahî ji hêla kurê gund Enwer Kalo gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê Silav û Rêz bo milletê me gundê Sêtalp û Kobanê bi tevayî.